Êvara we teva baş hêjayan Reşa Barzan bi hawara me kerem bikin bila bernama Hashtag pêşkêş bikim. Ekterê Sûrî yê bi nav û deng Nasir Merqewî ji bo cara yekem serdana Herêma Kurdistanê kiriye û serdana Hewlêra paytext kiriye. Mebest ji serdana wî fêrkirina gêncên xwedan behreya ku di warê drama û şanoyê de behreya wan heye û hez dikin di wî warî de pêş kevin. Xula fêrkirinê bi piştevaniya Dezgeha Cûd û serperiştiya xuleya fêrkirin û rahênana gêncan kiriye. Xuleke fêrkirina gêncên xwedanbehremend û hezkiriyên şano û dramayê li Hewlêrê bi serpereştiyariya derhêner û ekterê dramaya Sûrî Nasir Merqebî bi rê ve çû. Ev bîroke bi piştevanî û alîkariya çend gêncan di bin navnîşana Dezgeha Cûdî ya Piştevaniya Behreyan hat encamdan. Rêveberê wê dezgehê jî behsa armanca vê xulê dike. Dezgeheke cûd çê bikin ji bo dema van muahiba bikin. Çi Kurd bin, Ereb bin, xelkê Sûriyê wala xelkê Iraqê bin. Me gelek kuroke jî dîtin ser TikTok, ser YouTube wana no muhîbe li kin wan heye bes kes nîne destê wan bigire wan bênê rêya ser xeşeba mesreh. Me tewasil kin Necmê Sûrî kir Nasir Merqibî ku gelkî me re alîkar bû ku ez tême kursanê ez ji we re vê festivalê hemûkî çê dikim. Teban Wezara Roşenbîrî piştgîrî da me. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dergeh hemû ji me re vekirin û em bore ne ke deme menewî jî û ke mecalê heke drama û Kurdistanê çê bikin. Mewlê vî meşrûî kamil Ustaz Ehmed Şêx e wîna ev meşrû bi me re dem kir, bi me re sekinî dema me kir. Gencên beşdarî va xula rahênan û fêrkirina ektertiya drama û şano bûnî jî ji Kurdên Rojava û Başûr in û Erebên Sûrî û Iraqî jî tê de beşdar in. Texerûcê me înşallah 21 e piştî serî salê. Ew texerûcê bi xwe 15 mangê dibê xelas bibê. Bes me pênc roj testî daniye lû talib leeno lijnê tehkîm dibê hebê. Du şexs du nefer li wezaretê reşenbîrê dên dibê lijnê tehkîm bê. Ew talîbê heger muehil e li drama yan na. Ew ekterîna sûra û ew neferna li wezaretê reşenbîrê ew talîma tehîl dikin dramayî bikin li Hewlêrê. Û heger talib ew pênc roj nada dibê edwarî hebin wekî emlê mesrehî ew sînemayî didin ew talibna edwarî xwe berember ew ekterîna ew lêjne tehkîmê bike. Ev ne cara yekê ye ku ekterên dramaya Sûrî seredana Hewlêrê dikin. Belku karên taybet bi pêşxistina drama û şano jî ji bo gencên xwedan behremend encam didin. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Hewlêr. Hêjayan heya ku pêtir li ser vê xulê rawestin û zanyariyên zêdetir nas bikin, ekterê naskirî yê Sûrî Nasir Mirqebî bi xwe mêvanê haştaga ew ê bersiva pirsê me bide li ser hebûna van cûre xuleyan ku ji bo hezkiriyên ekteriyê pêngaveke gelek baş e. Destpêkê gelek bi xêr hatî ji bo Herêma Kurdistanê û herwiha bernameya haştag. Mebesta we ji serdana Herêma Kurdistanê fêrkarî ye. Hûn dixwazin wan gêncan pêş bixin ew ê ku behreya ekteriyê li cem wan heye. Da ku di pêşerojê de belkî bibin ekterên navdar. Em hez dikin li ser wirdekariyên vê xuleyê em piçekî bisekinin. Ji ber piçekî behsa vê xuleyê bike mercên wê hene gelo? Dixwazim ku dem mero dibe em nikarin spasiyê bikin. Ez dixwazim berî her tiştî spasiya gelê Hewlêrê bikim bi hemî pêkhateyên xwe ku çiqasî xoşewîst in, çiqasî Ez spasiya televîzyona we jî dikim ku li firokxanê heta niha jî ez spasiya Wezîrê Rewşenbîrî, Wezîrê Navxwe ku gelek pêşwazî li vê projeyê kirin û bi lez jî xwestin ez bême vir. Belê ev proje yê Şêx Ehmed e û Emîr Hesen e û Rêveberiya Pêwendiya Giştî jî ku sedemên hebûna min e li vê de ev proje hîn jî çalak nebûyî bêtir yên hunerî li vê de çi ji aliyê drama be çi ji aliyê welat ji nû ve çê dibe pêş dikeve hebûna min li vê de ku ez jî karibim karekî li vê de bikim û alîkar bim di aliyê. hunerî di wext dema Sûriyê bûm jî gelek name ji bo min dihatin. Gelek xelk pêwîstî yan xwestin cem wan hebû ku ku bigihin cihekî ku çawa di wê riya drameyê bimeşin û televîzyon û sînema û hemî curên drameyê. Ev proje gelekî min han da û ku ez gelek dem jî çêbûn di navbera min û dezgehê de û min jî dixwest ez bêm ev ev warê hanê warê fêrkirinê min min jê hez kir ev proje û min xwest jî ez bêm û vê bîrokeyê bi cî bikim û û ez ê hazir bim û ez ê alîkariya we bikim û herweha jî mercên ku ev babet vekirî be ku çi kes bixwaze ku hezkirina wî hebe çi li Hewlêrê be yan jî li parêzgehên din be ya li hemû Yanî Iraqê hemû jî. temenek dikare beşdarî Yanî bike? Her temenek? Belê belê ji me re temen ji hemî re hemî kesan re vekirî çi zarok be çi xetiyar be jî. Em çi kesê ku em zanibin ku gelek ekter jî hene û li hemî cîhanê ne tenê li Sûriyê li Ji vê yekê kêm mabûn ku çawa bixwazin di vê riyê re bigihêne ku lê me ev derfet ji hemî kesî re vekiriye ku çi temen be, çi zarok be, çi mezin be. Bêguman jî em gelek grûpan çêdikin niha. Em kar li ser wan dikin ji bo ku asanî çêbibe di fêrkirinê de û dabeşkirina wan grûpan ji bo ku hêdî hêdî sivk bibe, zarok be ku piçekî şermê bike yan jî ê mezin şermê bike jê din bêguman jî di pişte re dê hemî hev kar bin û hemî bi hev re kar bikin ji ber ku em kar dikin ku ma yek malbatî em kar dikin. Ne tenê peymangeheke fêrkirinê be yan jî workshopek be. Em bi canê yek malbatî kar dikin çi biçûk be çi mezin be. Dikarin ji hevdû jî fêr bibin. Gelek baş e piştî te hat û te ew gênc dîtin ew ê ku di nava xuleyê de beşdar in. Gelo performansa wa yan jî qabiliyeta wa di warê ekteriyê de te çawa dît? Tu wan çawa dinirxîne? Niha di destpêkê de yekem grûp ku hat ji ber ku cara pêşî tu derkeve nav firokxane balafirê tu nizanî çi çêdibe wê tirs cem te çêbibe tu nizanî di nav re dê çi bibe çûna esman re ya din tu nizanî dê matmayî tê bimîne lê Di vê grûpê de yekem grûp wilo bû lê piştî wê li ser sosyal medya û hin karê fêrkirinê dîtin, handan bi wan re çêbû ku bên û rojane jî ku ew peywendî awayê peywendiyê berdewam e ji dest sibehê heta piştî saet sê. Em spasiya wan jî dikin ku dezgehê bi dirêjahiya şevê jî dimînin ku danûstandinê bi van kesan re dikin û wan asankariye ji wan re çêdikin. Ew tirs jî namîne lê ew tirs hêdî hêdî diçe û xelk gelek pir dibin. Ev çend roj in rahênan berdewam in lê ew kêmasiyên ku te di behreya gêncan de dît çi bûn? Herwiha nesîhet û şîretê te ji bo wan çi ye? Rastî niha ji ber ku derve bûn berî ku em derkevin zindî ji min gotin ka Hewlêr çawa ye û min ji wan got ku niha ez hatime kar tiştek ku li cem min e Erk e li ser min ku ez bigihime çi ji Hewlêrê bên yan ji derveyê Hewlêrê. Me yekser dest pê kir, dest bi kar kir. Me Hewlêr nedîtiye niha. Me dest bi civîna û amadekarî û plana kir. Niha roja çaranî ya fêrkirinê çi yên şevê hene yên bi roj hene. Di nav van grûpayê min behs kir. Niha gelek kar heye û bêguman bi hêviya Xwedê wê encamên baş bibin. Yên ku. ku hatine û navê xwe nivîsîne. Her wiha em spasiya wan malbatên wan gencan dikin ku ew bawerî cem wan heye ku bi zaroyên xwe bawerî hebe ku bişînin vê dezgehê û bêguman dê emanet bin cem me. Mebesta min li ser wan genca bû, ew gencê ku di nava xuleyê de beşdar in, tu wan çawa dibînî? Ew kêmasiyê ku pêdiviye tê de xwe baş bikin çi ne gelo? Niha niha mîkanîzmek cem me heye ya fêrkirinê. Dibe ku cuda be jî din. Ê min niha gelek kar cem me kirine jî hinek cem me hene jî ku dublajê dikin û serpereştiyê jî dikin. Li Libnanê jî hene. Em kar dikin wek ku Em ji destpêka destpêkê dest bi kar dikin. Em niha bi awayekî girseyî em kar dikin, ser deng em kar dikin, ser û ji vir em dest pê dikin ku divê vana bi rastî ekterî çawa girtibin karê ekteriyê, çi rolek dîtibin, çi rolekê bibînin em ser deng û ser halê li ser Çawa peywendî bi drama bi, zimanê laş yan yê din, em hemî tiştî me kom kiriye di nava fêrkirinê de heta ku zanyariyên rewşenbîrî jî em didin wan ku piştî niha jî û piştî salekê jî lê vegere çawa zanibe ku derbasî vê Gelek baş e bila zanistê piçekî bibe. berev dramaya Sûrî biçin. Got jî herwiha ekterekî navdar e. Tu niha dramaya Sûrî di çi qonaxekê dibîne, tu çawa dinirxîne bi giştî? Belê, dramaya Sûrî di demekê ji deman de, di dema krîzê de û şer de piçekî sist bû. Ji ber ku bandora şer li her derê wilo bi li hemî kertan jî li xwe digire. Kerta drama jî xwe girt. Lê yekcarî nehat vemirandin. Drameya Sûrî bi awayekî ber bi welatên Erebî, bi Misir û Iraq û Lubnan û gelek kar jî kirin ku ji moralên wan welatan jî zêde kir. Hin ji wan jî nizanin ku pirsgirêk tenê di ekteriyê de yan jî ekterekî navdar be. Gelek derhêner, gelek endazyarên dîkor, ekter hazir in. Di vê qonaxê de jî bi hêviya Xwedê bi mûsimê niha dê gelek karên dramî ku nava Sûriyê hatine berhemanîn, ku dê ji drameke Sûrî nih be. Em hêvî dikin em bên ser projeyên te yên dahatî di warê şanoyê yan jî drama. Projeyên te yên dahatî wê çi bin gelo û mumkin e ti projeyek we li Herêma Kurdistanê hebe ji bilî xulê rahînanê? Bi rastî gelek bîroke hene ku li cem me hene ji bo bi taybet Kurdistanê. Kurdistan hêja ye. Kurdistan hêja ye ku ji niv de dest pê bike bi tiştekî ciwan. Bêguman dê me bi aliyên hikûmî jî û aliyên ku peywendî civaka xelkê re bikin û kar bikin ku em kar bikin û rê bidin ku nifşên nuh û nifşên bên jî derkevin û tiştên baş û tiştên sereke zanistî dramî pê çêkirin. Gelek bîroke hene rojane em gotûbêj dikin girêdayî şano, girêdayî sosyal medya, tiştên ew lewheyên ku bên pêşkêşkirin yên dramî, gelek projeyên din jî hene zincîreyên dramî ne. Bi vê yekê jî hemû em tê gotûbêjkirin û em tê bi dezgeha re, bi televîzyona re, bi kompaniyên berheman berhemê yên ku karê berhem anînê jî dike em ê bi hemiyan re kar bikin. Gelek baş e. Spas Sekterê Navdarê Sûriyê Nasir Merxebî spas ku tu îro mêvanê min bûyî. Spas إلك ولفريق العمل وشكر كتير كتير كبير فعلا لأهل إربيل اللي ما لقيت منهم إلا كل محبة. يا أهلا وسهلا.